هجمانا توریستên ku diçin Tirkiyeyê zêde dibe. Di meha tîrmehê da nêzîkî 12 sedî zêdetir bûye gora di heman demê sala dawîn da. Turistek ji Voice of Americayê ra got ku rêwîtiya Tirkiyeyê gelek xweş û hênik bû. Derbasbûn gelek kesantir e hûn yekser vîzê distînin ku ew ji bo geştyaran rihetire dike ku wernevir û li vir bimînin mirovên vir jî gelek dostane ne. Ajansa rêwîtiyên ya Tirkiyeyê gelek kêfxweş e ku hejmara mêvanan zêdetir dibe û Tirkiye serbilind e ji ber ku navendek bînvedanê ya berbiçav e. 21 milyon û 600 hezar turistên biyanî di nêvbera çila û tîrmeha îsal de hatine seredana welatê me. Tiştekî giring e li vir ku turistên Rojavayî biryar dane ku vekarin Tirkiyeyê. Hejmara turistên Ewropî bi girseyî zêde bûye. Firuz Balık heye got ku turizm birgeha yekêne ye ku Tirkiye dikare bi rastî tevahiya cîhanê re hevrîkiyê bike. Gerçekten Tirkiye bi berav, derya, xwezayî, dîrok û çanda xwe gelkî bedew e. Ji ber wê yekê em di kartê turizmê de pêşveçûnek dibînin ku bi rastî em hêjayê wê ne. û dema ku kêmbûna di nirxa lîrayê Tirkiyeyê de dibe ku zirarê dide xelkên heremî turistên biyanî ji vê yekê feyde digirin. بۆ gelê Amerîkî û Kanadayê ji bo me erisan e lê ne ji bo gelê Tirk. Ez dê fikirim ku ew zêdetir dibe lê ji bo me pir baş e. Ez acib mam ku ev bihînvedanek erzantir e ku ji min texmîn dikir. Ez hêvî dikim ku aboriya wan were ser xwe ji bo gelên Tirkiye lê belê ji bo me firsatek e. Bêguman ev ji bo turîsta jî qazanca gelek mezin e. Her çend aloziyên siyasî li Tirkiyeyê di turizmê de pêşveçûn heye gora hinek kesên di pêşesaziya turizmê de. Yani Türk lirasının çok Sedem ku zêdebûna hejmara turistên biyanî ne ji ber ku lîra Tirkiye erzan bûye. Ji ber ku turistên biyanî dixwazin ku dema xwe ya bihînvedanê li welatê wesa bedew bi derfetên wiha baş û xweş derbas bikin. Turistên Ewropayî ji Tirkiyeyê dûr ketibûn ji sedema aloziyên siyasî di çend salên dawî de. Lê belê wan fêm kir ku wan bijarekirî tune ye. Otel û şîrketên rêwîtiyê ji bo pêşketina turizmê gelek kêfxweş in û ew ûsa texmîn dikin ku ev 2019 bibe salek hê baştir.